Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hoşku birayku megudari dike emid ve sohbeta haneda jwara bahsa erkanên İslamê bike. Di dersa yekemî de me bahsa em şertên İslamê kiribû. Di dersa duêmîn de me bahsa erkanên îmanê kiribû. Di vê sohbetê de em jwara bahsa erkanên İslamê bikin. Em dixwazin di van sohbetê xwe de bi kurt bi nermî bi hêdî jwara em bahsa İslamê bikin ku em bivê însanekî bixwaze aqîda xwe rast durust û gora em bivên Xwedê pêxember gotî wisa em bi aqîda xwe naz bike ku îmana wan saxlem bibin. Hêja di ber de em bahsa erkanên İslamê dike. Erkanên İslamê em ê bi vî awayê jwara behs bikin. Erkanul İslam li jor Arabî nivîsandî, li milê çepê jî ruknên İslamê pênc bi Kurdiyatê nivîsandinê. Arabiya wê teşhedû tu şehadetî bide en la ilahe illallah ji bilî Xwedê xwedakî din tune ve enne Muhammeden Resulullahi ve Muhammed aleyhissalatu vesselam jî Resulê wî ye, qasidê wî ye. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullahi. Ez şahidiyê dedim ji bilî Xwedê xwedakî din tune û Muhammed aleyhissalatu vesselam qasidê wî ye. Ve tuqimus salate tu nimêj bike ve tu'tu zekate tu zekatê bide ve tesumu ramazane tu ramazanê da meha ramazanê rojî bigire ve tehiccul beyte in isteta'te ileyhi sabîla. Her wisa tu dema te hebe wexta te hebe imkanê te hebe tu bikar bi biçe hecê di emrê xwe de carekî di emrê xwe de heyeta xwe de jiyana xwe de carekî herin hecê em bibêjin hec bike û Beytullahê tewaf bike û em bi erkanên hecê pêk bîne were di emrê xwe de carekî. Evana ruknên ji erkanên İslamê nin. Di nava milleta tê gotin evana şertên İslamê ye. Eva tiştekî xelet tişteka şaş e. Eva ne şertên İslamî, vana ruknên ji erkanên İslamê ye. Yani vana ne tenê erkanê İslamî nimêj bike, her hecê zekat bide, rojî bigire. Vana ji erkanên İslamê ne. Erkanên İslamê ji destpêka Sûrê Fatiha bigire heta dawiya Sûrê İhlas temamê nehy û fermanên Qur'anê erkanên İslamê ne. Ji ber wê evana erkanên İslamê ne. Ew kesî ku dê vana şertên İslamê ne, evana şaşitî baz dikin. Her wisa bi niyeteka xirab hatî gotinê ku ji vana tê gotinê şertên İslamê. Lewra şertên İslamê dersa yekem da me behs kir hûn dikare şertê İslamê li wir binêrin ku şertê İslamê çi ne û ruknên İslamê dersa duêmîn de mêze ki di ber de hûnê erkanê İslamê bibîne. Ew kesî ku divê vana şertê İslamê ne, ew dixwazin bi awakî em bibêjin pir bizanebûn însana tenê de hayata insana tenê divan her pênc rukna da bicî bikin û weda munhasir bikin, di weda dorpêş bikin. Bivê heyra mame kesî behsa me rêd İslamê negirtî, kî ji xwe re bixwaze îbadetê xwe bike, kî dixwaze İslama xwe bijî camî vekirî mele bang dide işte Rabî me kê pêşa we girtî, ji wan piranî jî sistem û berdevkên berdevkê sistemê layık û sekûler ev erkanên İslamê, şertên İslamê bi Müslümanan dane kabul kirin. Ji Müslümanar dî ma şertê İslamê çi heyra her il mêj bike, rojî bigire, zekat bigire û her hecê tamam ki li mêj bike, rojî bigire, zekat bide, her hecê maka kê pêşa we girtî. Evan tiştê ku ana me behs kir, însanekî di dunyayê de çi qal mêj ki bira bike, zekat dide bira bide, rojî digire bira bigire, her hecî bira her hecî tük zirarekî wan ji sistemê layık û sekûler da tune. Ji ber wî rabûn serxwar dînê İslamê sade di pênc rukna da bicî kirine, divê İslam ev tişteke xelet e. Ev şertên İslamê nin, ev erkanên İslamê. Baş e. Gelekî kes dikare ku di destpêkê da vê gotina me pir em bibêjin xerîb bibîne, em bivê êriş bike, em bê heyra me piçûtiya xwe fehm nekin, melaj mere xwe negot, Quran qursiya da xwe nego, em bê alim û lê bêriya we ev tişta nizanîbû, maşima wan nego, hûn divê tiştê wat pûç û beredeyê xel behs dikin.
Ala kulli hal tiştê ku em divê delîl û îspata me heye ku çi ye evana ne şertê İslamê nin vana ruknên İslamê nin. Başê delîla me çi ku vana ne şertê İslamê nin vana ruknê İslamê nin. Delîla me çi? Delîla me hadîsa Peygamber aleyhissalatu vesselam. Car hey Peygamber aleyhissalatu vesselam mana çend ayeta hadîsek de baz dike. O car hey em bir ayet dixwînin baz em bêje millet reşîro vedikir. Car hey em bir çend mana çend ayeta hadîsek dibêje. Ev hadîsa han divê an İbn Ömer radıyallahu anhu İbn Ömer yani Abdullah bin Ömer Xwedêjiya razî bahatî rivayet kirni qale İbn Ömer dibêje qala Resulullah Peygamber aleyhissalatu vesselam go Peygamber aleyhissalatu vesselam go buniyel İslamu ala khamsin go İslam li ser 5 esasatî ava kirine. Divir de divê buniye hati ava kirin hati inşa kirin navê şurutul İslamî khamsetun navêje divê buniyel İslamu ala khamsin İslam li ser 5 esasatî ava kirine. Ew jî şehadeti en la ilahe illallah jibili şehadet gotana kelima şehadeti kelima tevhidi yani kelima şehadeti jibili xweda en la ilahe jibili xweda tu xweda gitun illallah jibili xwedê yani xweda ki ilahe ki ma'bud ku jera were ibadet kirine tun jibili xwedê Allah navê wî xaliqê mutlaq evê ku kainat û dunya gibdesî wî hatî xweleqandinê û ew tenê layık e mirû jera hamd û sena bikin. Ve enne Muhammeden Resulullahi û her wisa mirû şahidî bide Muhammed aleyhissalatu vesselam em bivê çi ye peyxemberî wî qasidî wî ye. Ve iqamî salatî merû nimêj bike royê 5 wext nimêj bike ve îtayî zekatî merû gava dewlemend bi malê me re giş hedê nisabê em bê malê me re ji pêdiviyê me re zêdetir bû mirû zekata xwe bide feqîr û fuqara infaqê bike sedeqa bide vel haccî mirû her hecî heca xwe bike ji emrê xwe de carekî negu em bivê emrê xwe de carek mir her hecî bes ve sewmî remedane meha remezanê merev rojî bigire. Evana ji erkanên İslamê nin başı vana çima erkanê İslamê vana erkanê İslama şahsekî ye. Ev pêş tiştî hanina dedi ispat kirin ku falan kes Müslüman e. İslam tê mana teslim bûn. İslam tê mana teslim bûn. O gava merû bixwaze ey ku teslimî İslamê dibe ji tê gotinê Müslüman. Ji bo xatirê ku mirov bizanime şexsekî Müslüman e divê bike masî evan 5 ruknê hanina bicîbînî were. Nimêj bike em bivê zekatê bide her hecê û meha rojî Remezanê bigire. Evana bendê nabira mere da xurt mere xwedê da xurt dike dedi ispat kirin ku mirov teslîmê emrê Xwedê Teala bîye û ez bibêjim di baqiya mayîn da jî mirov teslîmê em bivê vê Qur'ana pîroz bîye. Yani gava te 5 tişkir te 5 tiştan ev 5 erkan İslamê te bicîyanî ev dedi ispat kirin ku tu Müslüman tu teslîmê temamî hukm û ehkamê vê Qur'anê bîye. Gava roj hat dem hat Vata te çêbû divê ev 5 ruknên dedi ispat kirin ku tu temamî hukm û ehkamê İslamê dikare ser heyeta xwe tedbîq bike. Yani eva ne tenê ruknên İslamê ne ji erkanên İslamê ne ê şexsekî ye Müslümanekî minimum en kêm ji vêya kêmtir nava ji bo ku bide ispat kirin ew kesa Müslüman e ku di civakê de wek kesekî ku Müslüman yani teslim bûye teslîmê fermanê Xwedê bî werin nas kirin werin zanîn divê bike masî nimêj bike zekatê bide gav malê wî hebe û gav sihet evcî bi rojî bigire her hecî. Evana kelima şehadet ji xwe destpêkê de baz dike. Elbek baş em çawa zanin vana em bibêjin ji erkanên İslamê. Delîla me çi vana ji erkanên İslamê ye? Gelo acaba em bê ev hadîsa Peygamber aleyhissalatu vesselam hadîseka rast e sahîh e yan na em ê li ayetê mêze bikin ku em bibêjin Xwedê Teala di evê de çi dibêje? Di Qur'anê de çi dibêje? Temamê nimêj, zekat, rojî û heş ev her peş çar gotanına tev kelime tevhid-i şehadeti tek tek yek bi yek bi dehan ayet derbarê wan de heye û Xwedê Teala ev hadîsahanê dironaya Qur'ana pîroz da gotiye. Mesela Xwedê Teala di vê sûrê hanê da
Du sure em bivêjin kiyan sure Nisa sedu se Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xwedê Teala wa baz dikin bahsa rojiyê de bahsa mejê de. Fe iza qadaytumus salate dema wal meja xwe qedand fezkurullaha qiyamen ve qu'uden ve ala cunubikum. Divê dema wal meja xwe qedand hûn zikrê Xwedê peyanî em bivê ruşkandî û li ser kelegê vezelandîn hûn Xwedê bînîwer tesbîhê xwe bike zikrê Xwedê Teala bike em bêj Xwedê ra tesbîh û tehlîl bike. Fe izet me'enentum gava hûn ketin ewleyî temaniyet wara çi bû etmeniyet çi bû em bê ewleyî çi bû istikrar çi bû hûn ji tirsê û xofê hûn ji tirsê ewlê bûn fe eqîmus salate li mêja xwe weke berê em bê çaw hatî xwestinê rukû û sucûd û em bivê qiyama wê pêk bînîwerin yani normal meja normal bikin. Evet tevê manayê insan gava di esnayê herbê da bi di esnayê herbê da mêrik herbê da şer û cengê de dîsa divê mêj bike. Gava nikar bi piyanîn mêj bike divê em bê bikar bi piyanîn mêj bike. Nikar bi ruşkandîl mêj bike. Nikar bi ruşkandî bike vezelan de kozikê de hem xwe biparêze hem jî dikare li mêj bike. Bi çava îşaret dike, bi desa îşaret dike, bi seriya îşaret dike. Yani nav Müslümanekî mêj neke. Müslümanekî luksa û tunil mêj neke. Ji bo ku mirov bizan bi falan kes Hesen, Ahmed, Ali Müslüman jê re bar gotên Müslüman divê bi kêmasî van tiştana van her çap pênc tişt erkan İslamê tê da hebe ku mirov jê re bê ev kesa Müslüman. Gava mere got falan kes Müslüman nene navê mane ew kesa kafir e. Ew kesa mane ew kesa teslîmî emrê Xwedê nebiye. Te fêm kir. Belkî gotî la ilahe illallah em bî îman bi Xwedê anî hatî zana Xwedê Xwedê yek pêxember heq e lê ji ber ku van her pênc ruknên İslamê pêk nayne jê ra nayê gotin Müslüman. Ew kesa ne Müslüman yani teslîmî emrê Xwedê Teala hê nebî. Hê îman ji vira da neketî em bê ji henacîrê wî ji qirika wî ji gewriya wî İslam hina da neketî îman da neketî zikê û dilê wî. Divê van her tiştanê pêk bînîwere. Çünkü Xwedê Teala divê inne salate kânet alel mu'minîne kitâben mewqûta. Ve çuku bêguman divê nimêj li ser Müslümana ferzekî ku dema wî kifşe ye. Xwedê were dibêje gava we nimêj qedan an jî xilas kir li ser piyan û rûniştî û li ser kelekê vezelandî zikrê Xwedê bikin bêguman nimêj li ser bawermenda ferzekî dema wî kifşkiriye. Bêje bawermendên bi rûmet em bê navek û Müslümanekî li mêj nekin. Lewra çi qas dünyayê da mexluq hene dünya û tişê dünyayê da o semavat her heft tebek asîman tişê asîmana de heye. Asîman bi xwe bi tevê erdê tev ji Xwedê re ibadet dikin. Tev zikrê Xwedê dikin. Tev tesbîhê Xwedê dikin. Nave Müslümanekî li mêj neke. Eğer mêrik Müslüman divê li mêj bike. Çi divê kêfa wî ye. Eğer tu nikar piyanî ruşkandî. Tu nikar ruşkandî vezelandî. Yani her awê ruxsat heye du sade destmêja xwe bigire tenê destmêja xwe bigire tu li mêj bikin. Bala xwe bidinê Xwedê Teala divê ayetê da çawa behsa em bivê temamê gava behsa ew ê dike divê kesê em bivê temamên mexluqa ji Xwedê re ibadet û tesbîh dike divê yani li vê ayetê em hev re temaşe bike ez ê paşê ji we re ewî bibêjim paşê ez ê ji we re manawî bibêjim. Sûrê İsra ayeta 44 da Xwedê Teala wiha behs dike tusebbihu lehu semawatu seb'u vel erdu ve men fîhinne. Divê ji her heft tebek asîman erd û tişê di wan da heye temam ji Xwedê re şewa dike temam ji Xwedê re tesbîh dike temam zikrê Xwedê Teala dike erd bi xwe asîman bi xwe çi qar em bivê mexluqê bi ruh û ê bê ruh kevir û dar û ber û eştera bivê giha û gul û çiçek û ker û kurî û em bivê heywanatê piçûk û mezin hemî bi zimanê xwe hal ji Xwedê re tesbîh dike. Tu tiştekînin divê ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi tu tiştekînin ku hamdê Xwedê Teala neke. Her tiştekî dünyayê de heye tev ji Xwedê re zikr dike. Tev hamdê Xwedê Teala dike. Tev Xwedê tesbîh û tehlîl dike ji Xwedê re. Welakin la tefqehûne tesbîhehum divê lê hûn ji tesbîhê wan ve fehm nakin. Hûn ji zimanê wan fehm nakin. Çiçek, gul, giha,
çok az nebatat, çok az ziraat, çok az tiştê fêkî heye, kevir û dar û ber, insan û ravil, herkes zimanekî wî hal heye. Her mehluk, herkes ne, her eşya, her mehluk, her tişt eko ruhê wan tune zimanekî wan xasê, bi wî zimanê xwe xas çawa dike? Xwedê Teala bi bîr tîne tê. Xwedê Teala bi bîr tîne tê. Eva jî em bivê Tirkiya wî li vê dere medayî ber, ji ber ku mijara me kurmancî ye, em êku bixwaze Tirkiyayê dikar bixwîne. Esa diberda ê kurmancî jî hebû me ê Tirkî danî ber, nizam ê kurmancî li kuma. Ala kulî hal em bivêje ê kurmancî me ê Tirkî me. Em cana derse Tirkî dike, cana dersi kurmancî dike, ji ber wî cana tevlevî şê dibe. Ya muhîm ev ku innehu Xwedê Teala kâne halîmen gafûra, lewra bêguman Xwedê Teala halîm e û her wisa gafûr e guneveşêr e. Divê de vê ayethanîna nîşan dide ku tu mexlûqekî din Xwedê bi bîr nêne, tu mexlûqek tune zikrê Xwedê neke, tu mexlûqekî ne ji Xwe derê ibadet neke. Ji vê ev kevbîra me. Gelo însanekî bi qasî heywanekî dikarî li hember nimetê Xwedê Teala wefadar be? Yani wisa dixwî ku însan bi rastî bi qasî heywanekî wezîfa xwe nayênijî. Bi qasî heywanekî êrk û wezîfa xwe nayênijî. Bi qasî heywanekî Xwedê em bivê tesbîh nake, ji yera zikr nake, Xwedê Teala mezin nabîne, Xwedê Teala em bê Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah navêje, Subhane Rabbiyel Azîm navêje, navê Xwedê Teala çixwaz em bivêjin hêzawî mezin e, navê xwe hêzawî em bê hêzawî li jor e, wî nikar bibêje. O pir insanı nankor ji Xwe derê ibadet nake. Her wekî qet Xwedê tişt neşandib, her wekî qet dîn natib, her wekî Qur'an tune, her wekî İslam tune. Wisa hay jê tune heyda xwe dewam dike. Li hember nimetê Xwedê Teala ew qas însan çi nankor e. Ji ber wî ev ayethanîna Sûrê İsra ayet 44 nîşanê wî yekî temamê mexlûq e, çawa dike ji Xwe derê ibadet dike. Her wisa Sûrê bivêjin Beqara ayeta 43 da Rabbil Alemin dibin ve aqimus salate ve atuz zekate. Divê nimêj bikin û rojî bidin. Nimêj bendê nabera mere Xwedê xurt dike, zexm dike. Tim mere pabendê emrê Xwedê Tealayê û nimêj mera ji tiştê fahîşe münker û tiştê em bivê nerind mera diparêze, nahêle meriv ser û bin têke nava gunaw we têke wer mesî xwe bavêne behrê. Ve atuz zekate, divê zekatê bide. Zekat jî bendê nabera meriv akrabayê mera feqîra, fuqara, însanê miskîn, însanê benegaz û hejar, bendê nabera meriv wan xur dike. Tefêm kir wê şaxê şewa di wê şaxê divê enbiya bizanibe ku nimêj û rojî du erkanên herî ew e, herî em bivê di İslamê de divê Müslümanekî pêk bîn were û gava mirîk nimêja xwe kir, wê şaxê nimêj wî mecbûr dike zekatê bide. Ji ber wî îmana wî qewî be, îman wî mecbûr dike nimêj bike, nimêj wî mecbûr dike zekatê bide. Her wisa Xwedê Teala divê werke'û me'ar râki'în, hûn bi kesî ku herin rukûê re herin rukûê. Yani çi? Kesî ku bi cemaatî, bi civatê re bi cemaatî nimêja xwe bike, ev jî didî ispat kirin ku nimêj ibadetekî wisayê nemimkûn û ku em bivê însan ter bike. Lewra Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedisekê xwe de dibêje es-selatu imadu din, divê nimêj dîreka din e. Divê es-selatu imadu din, divê nimêj dîreka din e. Femen eqameha feqet eqamet din. Kê din li ser kê ku em bê nimêja xwe kir ew dînê xwe li ser piya dihêle ve men terekeha kê nimêjê ter bike neke feqet hedemet dîne wî dînê xwe şewar kirî, wî dînê xwe em bivê hedemandî hilweşandî anî xwarê. Yani dîn nimêj İslama mera didî ispat kirin merû li hember Xwedê Teala çadira mera vegirtiye û min dibinê çadirê de dibinê sîwana Xwedê Tealayê, dibinê şemsiya Xwedê Teala, dibinê çadira Xwedê Teala de, dibinê rehma Xwedê Teala de. Gava nimêj şû mixabin her tej diçe. Her wisa Xwedê Teala di Sûrê Ankebût di ayeta 45 da wiha behs dike, divê inne salate tenha anil fahşai vel munkeri ve le zikrullahi ekber. Divê lora bêguman nimêj insana ji tiştê fahîşe, tiştê pîs û pilt û xirab digire, diparêze û zikrê Xwedê Teala tişta herî mezin e. Ev ayeta hanî ji nîşandan ku kesî ku li mêj neke ser û berdikeve nava gunah,
her veki qad İslam tune bi masiyeti ke nava derye xovanda ke nava guna u faişe u tişi pi superita legaba lemeş per peşa merva digram. Ayete ki din em derbare mego penj İslamê ruknên İslamê pêncin ayete gadin jî derbare rojiyê da yek ji erkan İslamê rojiyê Xwedê Teala Sûreyê Beqere ayeta 183 da wiha behs dike ya eyyuhellezîne âmenû ey evê ku ve îman anî hatine kutibe aleykumus-siyâmu rojî li ser ve ferz biye kema kutibe alellezîne min qablikum çawa li ser yê pêşa we ferz biye leallekum tetteqûn hitihi bikunun ku hûn derbarê rojiyê da teqwadar bin irku wezîfa xwe bijî bînin were ji Xwedê bitirsin. Divir da rojî şer ser me ferz biye li ser ümmetê birî jî aynî ferz biye. Heman tiş ferz biye. Li ser me sî roj ferz biye, li ser wan sî roj ferz biye. Hin kes gaderkem televizyona hin kesê medyatik falan muhafazakarê ku ha ji dîn û Qur'anê dîn û İslamê firtûnê divê li ser ümmetê birî meş ferz biye li vê em nizanin şawa ferz biye. Laxir tu zanî şawa ferz biye. Xwedê em dizanin şawa ferz biye. Lewra Xwedê Qur'anê de divê jî çawa li ser we ferz biye. Divê kutibe aleykumus-siyâmu kema kutibe alellezîne min qablikum. Çawa li ser we ferz bir, şer ser we hatê nivîsandinê, çawa rojî li ser we hatê nivîsandinê wisa li ser ümmetê berê jî hatê nivîsandinê em bi ümmetê Müslüman divê bizane ku rojî ümmetê berê de sî roj biye. Wisa ayete gadin deraqê hecê da em bivêjin. Lewra yek ji erkanê İslamê hece em bivê Xwedê Teala di Sûreyê Ali İmran ayeta em bivêjin nodo heftan da wiha baz dikin. Fihi ayatun beyinatun meqamu İbrahim'e divêdim Kabe'de ayetên vekirî delîlên vekirî heye û têda meqamê İbrahim aleyhisselam heye li Kabe'de gamuter Kabe ziyaret kir cikê hicret de gotin meqamê İbrahim qubekî serî wî zere ve men dexelehu kâne amînen ki herema Kabe teke herema Kabe teken em bivê mezgefta em bivê mezgeftê a Kabe têda ewleyî de di xêrê de di xweşiyê de tu tirsû em bivê tu tirsekî li ser tunê di xêr û xweşiyê de bi rastî jî kesî ku dikeve herema Kabe ji wê heremê xweştir em bê ewletir sakîntir îstiqrartir tu cikî tunê. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنْ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا her wisa ser insana ferze ji bo Xwedê Teala ku eğer bikar be biçe wê dirê tewaf bike hecê her hecê hec bike ve men kefere ki ku bibe kafir em bivê İslamê inkar bike em bê veşîre û rastî qebûl neke fe innallaha ganiyyun anil âlemîn. Xwedê Teala dewlemend e ji alemê zengîntir e û tu ihtiyacê tu pêwîstiya wî ihtiyaca wî bi kesan tune bi dunyayê û alemê tune. Ev ayet hanê din nîşandan divê mümin emrê xwe da carekî di emrê xwe da carekî her serdana Kabe mala Xwedê Teala her hecê hec bike. Evana ji ruknên erkanên İslamê ne em ê ji vira şûn ve em ê deraqê erkanê îmanê da iman bi Xwedê bi meleketê bi kitêbê ders bi ders em ê çêkin. Van videoyu me guhdarî kin bide guhdarî kirin û her wisa parve bikin û bibin endamê kanala me YouTubeê bibin iştirakê têda bibin endamê heta careke din bi min di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.